Mesrûr Barzanî Serokwezîrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê roja Şemiyê, bîstê Îlona 2025 an, di merasîma vekirina projeya rêya du alî ya Şêxan Laleş de, dema ku giringiya xizmetkirina hemû herêmên Kurdistanê tekez kir, pêşketinên dawî yên di têkiliyên bi hikûmeta federal re û rewşa Şingal de şîrove kir. Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amadebûyê qedirgiran, xêrhatneka germ li we hemiya dikim û bi taybet spasî amadebûna berêz Mîr Hazim û Babê Şêx û civata ruhanî û kesayetiyê olî û ayîniyê di vê deverê dikim ku di vê merasimê de di vê bonê de beşdar in. Berî salekê em lêre bûyîn we me soz da we ku dê cada Şêxan bo Laleşa Pîroz keyne cotsaydî û şikur bo Xwedê piştî salekê vegeriyayîn û evro em ê lêre bo vekirina vê cadê. Bêguman her karekê em bikin bo xizmetkirina hevwelatiyê xwe erkê me ye û bi taybet bo vê deverê ku devereka geleka giring e li layê dîrokî, ayînî, pêkvejiyanê we şoreşgeriyê mêjûa gelê me de xelkekê gelekê şoreşger yê li vê deverê rabûyî û vê gavê erkê me ye em xizmeta wan bikin. Ber wê çendê her karekê em bikin em erk dizanîn we xweşhal im ku ev e êke li wan projeyê ku li vê deverê hatiye encamdan û bêguman ev proje dê berdewam bin li ser astê parêzgehê û li cihê dîş. Xwişk û birayê me yê Êzidî beşekê resenê Kurdistanê ne û her wekî cenabê Serok Barzanî fermûyî Kurdêt resen Êzidî ne. Ber wê çendê hiç curekê em lêk nahêne cudakirin û ez dizanim ev devere çenda giring e bo xwişk û birayê me yê Êzidî we gelek xelk li seraserê cîhanê têneyêre we seredana Laleşa Pîroz dikin û piştî çend rojê dîş wekî me bîstî dê dîsan ziyaretkar qesda êrekin û dê hêneyêre. Hêvîdar im ev xizmetguzariya asankariyê biket bo hatûçûya xwişk û birayê me û her weto ev cade dê xizmeteka xelkê dîş ketiye ku vê deverê pêk ve girê dide. Proje dîş yê hey ew îş yê têne encamdan û ev heme pêk ve bêne girêdan dê babetê hatûçûyê bo hevwelatiya asantir ket, rûdanê yê nexwazyarê hatûçûyê dê kêmtir ket we bo selametiya hevwelatiya dê gelek baştir bîtin û hêviya min ew e ku hevwelatî karekî we bikin riayeta rênimayiyê wezaretê û polîsê hatûçûyê bikin bo selametiya xwe bo selametiya kesûkar û hevwelatiyê dîş. Baweriya me ew e ku hindî em pêçê bîn xizmeta miletê xwe bikin pêk ve em dê pêçê bîn bextewertir bibîn. Me dixwast piştîvaniyeka zêdetir li ser astê hikûmeta federalî bo Herêma Kurdistanê hatba kirin, bes sererayê hemû qeyranê ku me dîtî dîsan projeyê avedankirinê lêre nehatine ragirtin û beşekî zorê vê vedigeriyêt bo baweriya kompaniyê kertê taybet ku baweriyeka zor bi hikûmeta herêmê hebî û ev proje li ser erkê xwe cêbecê kirî cihê destxweşiyê ye. Ber vê çendê min pêxweş e spasiyeka taybet ya kompaniya cêbecêkar bikim bo encamdana vê projeyê ku bi rastî mudetekê zorê kêm û standardekê cîhanî û nêvdewletî ev cade çêkirî. Destxweşiyê lê dikim hêvîdar im berdewam bin xizmetkirinê û cêbecêkirina proje dîş li her cihekê ev erke pê bête spêrtin. Min pêxweş e lêre ez behsî babetê. Xwişk û birayê me yê Êzidî bikim ku bi sala rûberûyî nexweşî û nehameta hatî, bes hemû wextekê hêztir yê mayî li ser pêt xwe rawestayî û yê rûberûyî dijmin û planê neheza bî. Û ez ê kim li wa kesayê şahid wextê di xizmeta cenabê serokê de wextê DAIŞê dirindê terorîst hêriş îne ser Şingalê, cenabê serokê hingî emir kir yan dê Şingalê dê rizgar keyn yanê ji dem heme dê xwe li sedanê. Piştîvaniya Xwedê cenabê serokê serkirdayetiya leşkerê Kurdistanê kir bo azadkirina Şingalê û piştî 100 roja soza cenabê serokê hate cihînan rast e me bi seda şehîd dan belê me îrada xwe me we nekir bête şikandin we serbilindiya xwişk û birayê me yê Êzidî cenabê serokê pêl hemû tiştekê fertir bê ku carekê li ser çiyayê Şingalê emir kir vê carê vê gavê em ê lêre û serê dijminê xwişk û birayê me yê Êzidî vê gavê li bin pêt me. Ev pêkve jiyana ku di Kurdistanê de heyî û ev peywendiya resena beyna Êzidiya û me ev bi çi tiştekê nayê lêkvekirin her çend e hewlê zor têne dan bo hindê xwişk û birayê me yê Êzidî li Şingalê dûr bêxin. Me hewleka cidî da bo hindê rêkeftina Şingalê bête cîbecîkirin gel hikûmeta federalî belê dîsa heta vê gavê ew rêkeftin nehatiye cîbecîkirin çunkî hindek hêzêl yasayê derçûyî yê xwe sepandî û daxwaza me li hikûmeta fermî ya federalî ew e ku pêngavê pêtivî pavêjin asankarî bêne kirin xwişk û birayê me yê Êzidî bi serbilindî vegerêne Şingalê. Û dê berdewam bîn bo hindê heme hevwelatiyê me çi Êzidî bin, Bisilman bin, Ereb bin, Turkman bin, Krîstiyan bin, serbilindî vegerê nefse mal û halê xwe ew deverê ku mexabinî ve li ber hêrişêt dirindanêt terorîsta cihêlay û lazim e her vegerên û girêdana me xaka me ve axa me ve hiç planêt siyasî nayête lêk cuda kirin. Min nevêt ez gelek wextê hingû bigirim bes dîsan ez hez dikim derfetê bibînim we bo xwişk û birayê hêja behsê hindê bikim ku guftugoyê me dige hikûmeta federalî li ser babetê dabînkirina bûdce û mûçeyê berdewam in. Zor cara me yê gotî me çi asteng nemayne û bi rastî li layê herêmê ve çi cara çi asteng nehatîne duristkirin hemû gavê her biyanoyek her bihaneka hebîtin me hewla dayî la bibeyn bo hindê babetê şayestê darayê xelkê Kurdistanê bêne dabînkirin. Li dîmayîka axiftinê me dige Bexda vê gavê wekî ez hatiye agadarkirin ku beyna kompaniyê ku neftê Herêma Kurdistanê de berhem tînin û digel hikûmeta federalî diyar e têgehiştin û rêkeftineke hey û ev e dibîte destpêkeka zora baş bo nehêştina van alingariyê û astengê ku heta nûke mayî diyar e. We hêviya me ne wel van rojê dahatî ev rêkeftine bibîte waqe bibîte cihê rezamendiya hemû layekê û hikûmeta Iraqê ji pabendiyê dixwe beramberî maf û heqê xelkê Kurdistanê cîbecî biket û çêdî babetê mûçeyê nebîte serdêrê hewalêt rojane. Hêviya min ew e bigihîne encamekê erênî muddetekê nêzîk de inşallah. Ez wextê hingû zêdetir nagirim. Hêviya min serkeftina hingû ye, bexteweriya hingû ye û inşallah Kurdistana me roj roj dê avedantir bît. Gelek spas.